Slav, hûn pêr hatin kanala YouTube ya Kurdixana Akademiye. Em ê divê vîdeoya xwe de û di vîdeo bê de em ê ser çewtiyên vegotinê bisekin. Çewtiyên vegotinê çi ne û çend cûreyên çewtiyên vegotinê hene. Em ê ser vana yek bi yek bisekinin. û divê vîdeoya xwe de em ê ser çewtiyên mantiqê bisekinin. Wek hûn dizanin, gelek Kurd nav pergalên cuda de perwerdehiyê bi zimanên serdestên xwe dibînin. û du zimanî an jî sên zimanî ne. Pir zimanî bûn ji hêlekê ve baş e. Lê ji hêlekê ve jî hin çewtiyên vegotinê bixwaretînin. Em ê di van rêzê vîdeoya xwe de basa hin bikaranînên mantiqa wan nel gorî hevoksaziya kurmancî ne bisekinin. Ka em bên ser van mînaka bê ev mînak çi ne? Ez ê li te bigerim. Yan jî li min biger. Ma gelo tu wenda bûye ez ê li te bigerim? Bi vê hevokê ger qesa te telefonî min bikebe? Keko yan jî xwişkê. Weleh tu pişaş bikartînî. Deka bîne bîra xwe. Dema ku mirov Tirkî dibêje telefonî min bike, kîjan hevok e? Hate bîra te. Ez ê li te bigerim. Gite ev hatibi bîra te şaş e. Rastiya wê çi dizanî? Ez ê telefonî te bikim. Yan jî tu dibêjî li min bigere. Ev jî şaş e. Telefonî min bike. Divê em wisa bêjin. Ev dema tu dibêjî telefonî min bike, yan jî ez ê telefonî te bikim, ev yek li gorî mantiqa hevoksaziya kurmancî ye. Ka em werin ser mînakeke din. Mînaka me din. Em ê civînekê bistîn. Gelo civîn tê stendin? Ger bê stendin jî ji ku tê stendin? Em di jiyana rojane de li sazî, kargeh, dibistanan vê peyvê pir dibihîzin û ev peyv şaş e. Civîn nayê stendin. Civîn tên li darxistin û divê em bibêjin ka werin em ê civînekê darxin. Me civîn li darxist, em ê îşev li taxa nizanim çi civînekê li dar bixin. Divê em wisa bikarbînin. Mînaka me sêyem jî tu min ciddî nagire. Yan jî ew min nagire ciddîye. Ev karanîn jî pişaş e. Li gorî mantiqa zimanê Tirkî hatî çêkirin. Divê em çi bêjin? Tu min bi tiştekî nahesibî. Yan jî ew min bi tiştekî nahesibî. Dema veya bêjin ev li gorî hevoksaziya kurmancî tê bikaranîn. Mînaka me çaremî jî ez ê pirsekê bipirsim. Ev bikaranîn jî nel gorî hevoksaziya kurmancî û bi mantiqa Tirkî hatî sazkirin. Ji cevra ku em bêjin ez ê pirsekê bipirsim, divê em bêjin ez ê pirsekê bikim. Mînaka pênceh, ez bêjim û hemûyan veya bihîstiye. Dibêjin çepikek mezin ji bo hunermendên me, çepikek mezin ji bo şanogerên me. Wek gelek derba ev gotin ser dikan bihîstî ne wisa? Ev jî şaş. Çepikên mezin çawa çê dibin? Gelo çepik çawa wê mezin bibin? Divê çi bê gotin? Divê em bibêjin çepikekî xurt ji bo şanogerên me, çepikeke xurt ji bo hunermendên me. Dema em wisa bêjin çepik xurtin, ne mezin. Bi awayî dema ku em bêjin çepikên xurt, ew dibe li gorî mantiq û gorî hevoksaziya kurmancî. Bi van mînaka em gihan dawiya vîdeoya xwe. Heta vîdeoyeke din bila çepikê we her tim xurt û bimîn di xêr û xweşiyê de. Ger hin tiştek hatin bîra we hûn dikarin di şîroveya dijmer binivîsînin, ka em binerin bê ew mantiqa kîjan zimanî hatî çêkirin û di kurmancî de çawa tê bikaranîn. Bimînin di xêr û xweşiyê de her bi Kurdî bijîn.